Ji bo parastina huner û muzîka resen a pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê, Desteya Çandê bi hevkariya Tevgera Çand û Hunerê ya Mezopotamyayê dem bi dem stranên gelêrî derdixe. Herî dawî Desteya Çandê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û Tevgera Çand û Hunerê ya Mezopotamyayê klîpa strana bi navê Stranên Jiyanê bi dawî kir. Kameraya Rojava TV ji bo bêtir agahdariyan werbigire, bi cîgira Hevserokatiya Desteya Jin a Bakur Rojhilatê Sûriyê Newroz Muslêm re hevpeyvîn kir. Desteyê çand û hunerê gor ew dibêjin ev du sal du sal em vî kar û xebatê dikin. Yanî viqa zor û zehmetî dikişandin. Ew hêlê rewşê siyasî, hêlê rewşê emnî. Yanî ji ber em projeyeke ne tenê ser astê Bakurê Sûrî, em ser astê Sûrî giştî. Hemû netew, hemû pêkhatiyên vir em bên hev kom bûne. Bi rastî em çarekekî wek em piştî viqa şerê, piştî 13 sal ku şerê ev bên li Sûrî çêbûye, bi rastî ev hemû gel, hemû netew û bi taybet wek ê me, wek ê Sûrî Bakur û Rojhilatê Sûrî em pêwîstî me bi çalakiyekî wek wenî bû. Yanî aniha dema ku niha ên ber hazir bûn, dema em bi wan temen çi ku li temen mezin, ama her kes kêfxweş bû. Çi qas aştî yanî kêfxweş bû astekî herî zêde. Ger yanî ger yanî tê xwestin ino tim tiştê wenî çêbin, wek çalakî wenî çêbin, pêwîstî wenî çêbin, ama manê ku em em vê sazê ku hate derxwestin, em bên peyvê ku dihate gotin bi rastî gihîşte dilê hemû her kesî ku li vir hazir. Ji aliyê xwe ve endamê Tevgera Çand û Hunerê ya Kantona Efrîn û Şehbayê Mihemed Dawûd destnîşan kir ku huner tekana peymana gihandina dengê şoreşê li her deverê ye. Bi rastî ev gav di hunerê de pir girîng e ji ber ku huner diganê şoreşan bigewrê, huner dikarin gavên pir mezin bavê, ev jî erkê me wek çand huner Bakur Rojhilatê Sûriyê, çi ji Kobanê, çi Efrîn, çi Cizîr ji ber ku ev hemî kesê de beşdar in û demê ku ev kar çêdibe, ev reh çêdibe bi rastî hinek huner hene veşartî ne. Çi milî me bê çi milî dîtir bê, demê ev reh derdikeve ew kesê tev me dibê jî kesê ku carê yekemîn tev vê proje dibe yani bi ewekî îstîxrabek ew yani bi rengekî pir cuda nêz dibe ji ber ku estê me hestê me nas nakin bi vê rengî em dikanin bibin Sûriyekî azad, Sûriyekî demokrat bi hev re gel jiyan kirin ser vê esasê ev proje hat lidarxistin. Hêjayê gotinê ye ku ev vîdeoklîp ne ya yekem e. Ji ber ku Desteya Çandê û Tevgera Çand û Hunera Mezopotamyayê her tim di xebatên xwe de ji bo piştgiriya biratiya gelan û jiyana hevbeş a aştiyane di hemû xebatên xwe yên hunerî de dixebite.